Dema xweş be temaşevan û guhdarê Rojava TV. Xelekeke din ji bernameya Bersifa Rast em pêşberî we ne. Xeleka me nî vê hefteyê li bajarê Gelkêlekê ye. Me pirsê xwe ji wan hazir kirine, ka em ê bi hev re kolanê bajar bigerin û him em ê pirsê xwe bikin û em ê çand û dîroka bajar nas bikin. Kerem bikin. Wed be merhaba. Wed be çawa yî? Xêr hatin. Saber. Çawa yî baş? Baş im sabe gelekî spas. Navê te bixêr? Navê min Hawar ji bajarê Girkê Legê me. Û jî karê min jî Xidra ye. Wê tu bajar bi xwe yî? A ji bajar xwe me. Em xwe masê xwe ji gundan e, bosa min ji mêr ve vir. Eva ji xwe 20 sal e me em li vir. Ê ka kaş me li bêj navê Girkê Legê ji kû dekê hatiye? Girkê Legê jî ev xwe berê de gund bû, berî bê bajar. Girekî cem heye li Girkê Legê de û jî lek danî ser. Û ser vî esasî navî bûye Girkê Legê. Eva Girkê Legê ji ser vî navê lê lek ser wî girî bû. Yanî ji çi derane dayî ser wî girî. Bi car navê Girkê Legê bû ev. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Em ê pirsekê ji te bikin. Heger te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bi te. Bila serçava em hazir in ji bersifa we re. Lê hazir e. Em hazir in. Yela tema. Ji xwe pirsa me tê bikişîne. Şansê me bila ya ewil bê. Eyallah. Berê pirsa me dibêje lawirê herî mezin jiyanê di çi ye? Kîjan e? Ev xwe ser erdê fîl heye û di nav avê de bijim hût el ezreqê herî mezin di dinyayê de ew ne. Berê ez kam îhtîmalata jî bidim te. Dibêjî şêr e, çêlek e, Balîna şîn ya dolfîn e? Ne balîna şîn e. Ya herî dawî. Ya herî dawî ew e. Ew xwe tu cewabê naxeyrîne. Na na nayê xeyrandin. Bersiva rast ew e. Wala bersiva rast ew bû rast e. Balîna şîn ew ji xwe tê naskirin jî bi hût lezreq. Ew lawiraya ê herî mezin jiyanê de ye. Jiyanê de rast e. Yê herî mezin ew naye di nav avê de bes yê ser erdê ew na fîl e. Yanî me do got neda bes ya herî rast hût lezreq e. Temam bersiva te jî rast bû. Min xelatekê din te. Serçava hatin. Hûn serçava hatin. Sax bû em jî kêfxweş bûm dîtina te. Ka tu dayî di çi dixwaz bêje? Wallah em saxiya we dibêjin. Em kêfxweşiya we dixwazin û serkeftin ji we re. Sax bû em jî kêfxweş bûm dîtina te bi xatirê te. Merhaba, quwet bi çawa ne? Ser çavê bi xêr û selamet, gelekê bi xêr. Baş in, rehet in. Sax bê Rebî spas, ser çavê gelekê bi xêr. Tamam vir çi dikin? Wela me wedî me got pênc me çi dikin? Hevalê min seyara wî tefa heye, ez jê re dişebênim. Arê xwedê ser pê ve hatime. Ha hevayê te xirab bû ta tî ji jê ser. Ha ser. Kam te nas bikin? Ez Ebas im ji Gulîcê me. Mala min Girkê Legê ye. Bavê Heymen û ez karê eqar me eqar dişixulim. Erê ser çava tu ji gundê tu tê dadikev bajarê Girkêlekê. Ez ji gund im bes mala min Girkêlekê ye. Mala te Girkêlekê ye. Ê ana te qala gund kir. Heyata gunda xweş ya ya bajar? Xwedê heyata gunda helbet xweştir e. Bes tu bikêne karê me li vir e mecbûr in yanî. Ya xweşbûna wê ku de kê de ye? Ji me hevî behs. Xweşbûna wê hejêkirina gund heye. Hemû nas in. Em li wir xwedê dane, em li wir çêbûne. Tu bikê nekê çika gund heye. Em jî Televîzyona Rojava ne, em îro bûne mêvanê bajarê Kirkêlekê. Bernamicê me bersifa rast e. Hinek pirs me re ne. Hege we bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin we. Xwedayê zehmet em din li kemê xwe ceribîn. Tu şansê xwe li. Tu şans çawa li? Baş im, şansê min gelek baş e. Ê xas, tu şansê xwe li. Ji xwe pirsê me tê bikişîne. Tê pirsekê bikişîne. Xwedê me ya talî. Pirsa me gotinê pêşiyayê. Pêbîsî ne gotinê pêşiya çi ne? Zane. Gotinê pêşiya. Na cimle heye ez ê ji te dibêjim. Dibêje dibê diricê kir û xincera bes lê. Çi navê cihê xebera. Ne dibê diri cê kêr û xincera lê nare. Naçe cê xebera. Ez naçe cê xeberan. Cê kêr û xebera. Ka me dîsa ji te pirsin. Dibêje diricê kêr û xincera lê nare. Xwedê nise. Ya me te ber xista yanî. Çi çi naçe cihê xebera? Ew xwe yani çi kîlo heye. Erê ew xwe tiştek ewilo bes min ji bîr kiriye. Naçe cihê xebera Xwedê ez. Na na te nîzî kir ha wilo heye. Yani ew xwe ez ê şer cimleyê jî bêjim ka zê te larî karbesteyê wata wê ji me bêjim tê mana wê bêjim ne dibêjî dirê cê kêr û xincera lê nari cê qelxal û xebera. Xwedê. Yani ka tê çi watê? Yani erê cihê meselen cihê kêr û xencera çi bes cihê gotin û ma gotinê naçi. Eywa. Ha. Erê. Cihê yani cihê xebera nexweş her dimênê de. Xeber weke gotî ji kêrê wa nexweştir e. Berê kam dixwazi ji me cimla me jî bêj û wata wê jî bêj. Bijî cihê çê cihê kêr û xencer e na çê cihê xeber e. Yanî cihê wa rehet nabe. Cihê her xeber bêtir tehdariyê li me dikin. Berê wela ji xwe lo rast bû. Te bersiva rast da me, xelatek me re bihî. Xelata te jî bide te. Û quwet bi şiwerin me. Wela me dît me got kam bê sihbetê ji ber. Ka dawî tu çi dixwaz bêjî? Wela spas em kêfxweşiya we dixwazin ser çava hate bi xêr û silamet. Rehmet dê bavê wan. Gelek spas. Saeta we jî xweş be malî ava. Gelek bi xêr. Quwet bi çawa ne? Baş e serçavam xêr hatine. Quwet sax bi xêra Xwedê te bi kan dest pê kem wa nas bikin. Ez rizgar me bi xwe ji Efrînê me. Wexta ez hate şerê Efrînê bî em derketin em hatin Şehba. Şehba jî em du sala li Kobanê man. Du sala Şehba jî man. Zate bi jî va derê jî bî sê çar sal em va derê ne. Me li va derê jî va kara kir. Û em dişixulin. Ha hûn ji Efrînê ne hûn hatin Girkêlekê hûn vê dekê manê yanî hûn vir kar dikin. Erê em heta ma niha wedayê Efrînê hîn ne baş e. Ne hîn selametî nîne. Te dî hemû tişt çêdibe li Efrînê. Heta wedayê Efrînê baş nebe ya asayîşa me ya heval nekevne em li va derê ne. Ber ku te dî hemû çete ne yani sêqat ba nabe. Te dî herû lêdan çêdibe, dizî çêdibe, veca niha dizê zeytûna dikin pêş çavê alemê. Heta yanî asayîşa me ya nekeve heval nekevine se em em li va derê ne. Berê rast înşala hûn jî bi xêr û silametî vegerin cihê xwe. Ev karê we nihayê karê we çawa derbas dibe? Xwedî karê me baş e. Di va kara yanî di va derê kêm. Yanî em bêjin hûn saet çi vedikin, hûn saet çi digirin, tu kê hûn kar dikin, karê hûn dikin çawa yê? Hûn çi û çi lê hazir dikin ev vayê hûn hûn çi û çi vana hazir dikin? Xwedî karê me em sibê heftên firna xwe vêdixin, vîrê xwe çêdikin heta saetkê radê xwe cahiz dikin. Pêş re em dest şixulê xwe dikin. Fetayirê me tişkîlê pir e. Penîr jî heye, goşt jî heye, zeeter e, mihemer e, bîtceyat ne, Meksîkê hemû nû hene. Û dibîn jî yanî gelek şixulê me diecibînin û yanî dibêjin tiştekî paqij e. Em jî karê xwe yanî cedî ser diskirin dizanî çawa. Hesab ke em ji xwe re çêdikin. Û em dibînin heta yazdeh şevê, sibê hefte heta yazdeh şevê. Ha û sibaha vedikin heta yazdeh şevê dimîne. Berê xwe dibişwer û saeta we xweş be. Em jî Televîzyona Rojava ne, îro em bûne mêvanê bajarê Kirkêlekê. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne, hege we bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin we. Tamam, ser çawa. Tî û ji xwe te got ew jî birê te yî ne? Erê ew jî birê min e, ew jî min re dişixule. Tamam ew jî kar te re alî kar bike. Pirsê me ji xwe tê bikişîne. Kerem. Pirsa me dibêje strana a bi navê Bilbilo kîjan hunermend gotiye? Ê navê Bilbilo. Kê kê ewil Yanî kê ev stran gotiye? Kê ev stran gotiye? Ez dibêjim Eşeşan e. Ka ez ê ji ser îhtîmalata bêjim. Seîd Yûsif, Mihemed Şêxo, Aram Dîkran. Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Em ê pirsa xwe dîs ji te bikin. Strana a bi navê Bilbilo kê gotiye? Yani kê ev stran gotiye? Yani birê te jî kar te bi alîkar be. Heger tu zanî tu jî kar pê alîkar be. Hadi ya. Xwedê niha Gelek mutribê me dîne mesela Diyar didî, Eyşeşan didî, gelek kes dî bes ez dibêjim Mihemed Şêxo. Nizanim. Cewaba te nî dawî ye? Ez dibêjim Mihemed Şêxo. Şaş e. Şaş e wele. Em kêfxweş bûn dîtina we. Ser çawa bi xêr hatine. Em jî kêfxweş bûn dîtina me. Sağ bi kam dawî tu çi dixwazin bêjin? Dawî em silametiyê dixwazin. Istiqrarek çêbê di Sûriyê de. Her kes vegere di malê dixwe. Yanî şiva şer û kuştin bes e, lêdan bes e. Herta milet westiye yanî. Ev ê dibêjin. Ê saeta we xweş bi, Xwedê we biwefqîne, bi xatirê we. Merheba yabo çawa yî? He? Tu çawa yî? Ehlen ser çavê me, ser serê me hûn her du, her çar ser çava ser serê me hatê hûn Kurdên û bes. Erê wellahî hûn. Sax bû yabo kam te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Emer e, Emer. Emerê Keleş, mala Corê kunya min. Erê wellahî min endî werê bîn. Eh. O tu sax. Yabo emrê te çiqas e? Temenekî mezin be emrê te çiqas e? Emrê me dibêje pêncî dewleta 55 ma. Mewalîdê 55 yê. Mewalîdê 55 yê. Erê. Ya bo çend zarokê te hene? Zarokê min Xwedê deh ji hene, dozdeh hene. Maşallah 12 zarokê te ne. Dozdeh hene, tu zanî çi? Wellahî çualkî pêvetir erd me neynîne. Çualik tune. Hemû çi me giha dan mexmûriya. Hewa hewa mesûliya da mexmûriya. Zarokê te? Zarokê me hemûşka baz dane hinek Kurdistanê ne, hinek Amerîka ne, hinek Xweda yedî niz yedî nizane. Ewa. Ey 12 zarokê te ne maşallah. Xwedê wan şer bêle. Da insanın. Erê wallah. Erê wallah. Xwedê wan şer bêle. Ya bo kaş me behsa demê bik. Zemanê berê çawa bû? Zemanê berê xweş bû yan ha? Yê berê xweştir bî. Ê ka xweşbûna wê çi bû? Berê em niha têrtirîn lê yê berê em feqîr bîn em hiş hev dikirin me çûne mala hev çûne ezayê çûne niza çi. Niha ew tişt rabiye, erê wella ew tişt rabiye pere bêne şikal, pere sorî. Erê wella pere sorî bîne şikal. Pere sorî de bîne çi kêla bacana çoye 15 hezara. Belê, ka em ji televîzyona Rojava ne. Em îro bûne mêvanê bajarê Kirkêlekê. Pirs me re ne hege te bersiva wê pirsê da me xelatekê din te. Rojava? Televîzyona Rojava. Ez ê hizorakê ji te bi. Gure gure çi te çi divê ka bije xalê xwe. Ez ê pirsekê ji te bikim. Te kerem ka. Te bersiva wê da ez ê hediyekê bidim te. He? Te bersiva wê da ez ê hediyekê bidim te. Tiştek heye. Diri dixwe û tê dixwe. Ew çi ye? Kuro ka were. Ka çi bêje bêje min. Debêje. Ka were. Ya, kerem ka. Lawkî wî ye? Na, el vê de emel dikim, şixul kar dikim. Ka kerem bik vê kerûnê. Bêka berên pirsa xwe bikin em te jî nas bikin û em ê pirsa a me şabo kirin em ê ji te bikin. Kerem ka. Em te nas bikin. Belê. Ez Muhammed Beşîr im ji Girkêlegê. Karê xwe yê vê dê dikim, hemaltiyê şixul dikim, vê dê kar dikim. Berê ser çava. Ji xwe me pirsi şabo kir, mamik e. Hizore yanî. Tiştek heye diri dixwe tê dixwe. Ew çi ye? Dirê û dixwe û çê û dixwe. Me hebê min nekir goyê xwe de îro. Deste mayê xwe nexsib goyê xwe de. Ê wela ya ma. Erê wela. Ka vayê ew jê te re alîkar be. Jê tiştek heye dimeşê dixwe û tê dixwe. Tiştek heye? Erê. Ya çi? Çûnê dixwe û divegerê dixwe. Tiştek heye heywan e? Nizanim ew dibêjî. Çi dibêje çi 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 çi? Diçê dixwe û divegerê dixwe. Ê tu jî zanî pê re alîkar be. Tu jî zanî bibêje adî. Xwe vedigerê pê. Mirov mirov nexwe baw. Xwarinê dixwin. Erê wala. Çi dixwe heywan e? Bireke xwe bireke. Te got çi? Şecê dike heywan e? Na. Ka te got çi? Ev bireka min şar e. Diçê dixwe û divegerê dixwe. Berê rast e. Çi tişt e? Mişar e, ew birek e. Mişar, mişar. Dirû tê dixwe. Yani çûnê jî dixwe, vegerê jî dixwe. Çi tişta te got? Mişar e, mişar. Mişar. Arêya daraya. Wê sualê ji min neke, suala mestir ji min bike. Ya siyasiyê ji min bike. Erê wella. Çûya tu li jê. Ya dî welî sekirî. Berê Mişara birrekê bêje birrek. Ma şevên birrek ma ew bersifa wê wê ma. Koçerî bêje birrek. Çê dixwe vegerê dixwe yê te lê nexist. Berê ji xwe vayê ew me rebihî lê xelatekê ji min wî. Mana xwe. Kere min kuşte vayê xelata te yê. Ez gelekî spasiya we dikim vê hediya we. Ez gelekî spasiya we dikim vê hediya we. Ez memnûnê we me ser çavê me. Me hediye dayê min ji te pirsî te cewab neda wî da. Min navê bide feqîra em navê na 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 na. Bêkam dawî tu çi dixwazin bêjin? Erê wella. Tu çi dixwaz bêjî dawî ji me re? Ka nesîhakê xorta bik, ciwana bik, tu çi dixwaz ji wan bêjin? Çiqasê çi? Bêje tu nesîhekê li wan bike, xeberekê ji wan bêje kêfxweşiya wan bike. Çi te? Kêfxweşiya wan bike, xeberekê ji wan bêje. Bêz gelekî spasiya we dikim. Ser çavê min, ser serê min, tu îzaa hewa va ji wê dê heta wê dê ser çava hatîn. Em ehlê hevîn, em kurd in, em em çûne beleda, em fecirîne. Erê wella ez tenê malê de mam, ez tenê 12 insan. Erê wella hemîşka baz daye. Wed bi çawa yî? Silav û rêz, serçavê min xêr hatin. Wê sax bi xêra Xwedê te bi. Kam te nas bikin? Navê min Şêrzad e û ji min re tê gotin Rûnistêr Mîrza. Navê min ê rewşenbîrî ye. Serçavê min ez ji Girkêlegê me. Temenê min 35 sal e. Em nişteciyê vî bajarî ne ji mêj ve. Ev li çapxanê dişixulim, çapxana Perwa. Ez li vê derê kar dikim. Spas ji bo. Berê serçava ev kayê te dike ji berê dî te dike ya tu niha ketî vî karyanê de? Xwedê wek Kurdekî Rojava û tu nas dikî Kurdê Rojava çawa ne. Min gelek sinet guhertine. Min serê mîk şixulî me ez melatî kiriye. Dawî jî ez li vê şixulê ev şixulê deh sala ye 12 sal. Hem rovek ji xwe şixulekî dibî. Mesela çima te jî ev şixulê hanê te ji xwe hilbijart yanî. Bêtir nêzîkî arezûyê min bû, bêtir nêzîkî timûhê min, nêzîkî rewşenbîriyê bû. Destpêkê min çawa min jê hez kir pirtûka xwe ya yekem ya dîwana helbestê min çêkir, ez çûm metbeakê min min tebeand, min çav wa mekenatê wa kir û karê wa kir. Min ji xwe re ket dilê min de min ji xwe re hilbijart min got ez ê vî karî bikim. Xwe te te got te kitêb jî tebandî yanî. Ê ka mesela tiştekî wilo kurd hema ji me re bêjî yanî ew çi nivîsandina te bi. Me destpêkê min dîwan bi erebî jî çêkiriye û kurdî jî li hin çapkirî ne û hin li ber çapê ne. Temam te got ji Girkêlekê yê. Ka ji me hebkî behsa çand çanda Girkêlekê bik, Girkêlekê mesela navê ji kûdekê hatiye. Adat teqalîdê wê çawa ne? Ji me re hebkî behsa behsa vê jî bike. Ana ser girgelek ez bim te di sih û dua de navbera sih û dua de çêbûye wan ava de. Girkêlekê navê xwe ji girê xwe girtiye yanî leg e û girê wê heye û leg leg berê serê ne û navê xwe ji wê girê girtiye. Mala Berekat û yê Mala Hecî Îbrahîm ev bajar ava kirine di destpêkê de. Em giştî ez vê zanim yanî. Her bajarek bi tiştên xwe tê naskirin. Belê. Walla Girkêlekê tê naskirin û bila li me bibûrin bi şarê xwe nî xwehr û edem tenzîma xwe. Ji ber mixabin rejîma berê bajar baş tenzîm nekiriye wek şaredarî yanî şarê wê teng in û ew in lê Em bêjin dîsa va nuh bajar li terefê bajêr bajêr re nuh çêdibin ew dibin baştir e ji destpêkê û Girkêlekê dîsa zengîn e bi miletê xwe bi bêhtirê wê nişteciyê gundê Aliyan e li vê dirê niştecî bûne yê herêma Aliyan hatine vê dirê yanî Girkêlekê ya kevn ji xwe hinekî kêm in bes. Piranî jê gundan e û hatine li vir niştecî bûne. Her yekê rewşenbîriya xwe bi xwe re aniye. Her yekê seqafeta xwe bi xwe re aniye. Girkê lê gir rengereng e ji vê rewşenbîriyê û ji wê adat û teqalîda. Ez bawer im bajarê ku hemû reng jî tê de hebin ew bajaraya xweştir e jî. Belê yanî tekez e ev tiştaya. Birê me yê ereb jî di vir de hene. Belkî libne xiristiyane jî hebin. Lê piranî kurd in yanî niştecihê kurd in. Belê Serçava îro em jî bûn mêvanê bajarê we. Pirs me re ne. Em ê pirsê xwe ji te bikin. Heger te bersiva vê pirsê da em ê xelatekê bi te. Pirsê me jî tu şensê xwe tê pirsa xwe bi destê xwe bikişînin. İnşallah. Spas dikim. Lê hazir e? Hazir im inşallah. Tamam. Em ê pirsê xwe derxin. Kerem bike. Pirsekê tê bikişîn. Dibêje yanî vî Belê kabî. Ez bawer im pirsa me ji ser sehil be. Dibêje çiyayê Cûdî ê navdar kijan alî dikeve? Çiyayê Cûdî. Li cem me ye girkêlekê. Cem girkê dêrke. Yani li kijan alî Kurdistanê? Kijan alî Kurdistanê? Niha li gor xerîta niha ya piştî Sykes-Picot li Bakurê Kurdistanê ye. Cihê bawer e. Bakurê Kurdistanê. Çiyayê Cûdî? Bakurê Kurdistanê. Müşter got pirsa me sehl e. Erê rast e Çiyayê Cûdî li Bakurê Kurdistanê dikeve. Cem Cizîrê de ye. Lê ka tu çi ser wê de kê zanî? Çiyayê Cûdî? Ez pê dizanim wek efsaneyê tê gotin gemiya Nebî Nûh lê sekiniye û çîrokê Hevind û Elind jî lê çêbûne. Mîrê Bota li wê dirê hukm kiriye û hatiye heta hukmî gihaye va dira. Mîrnişîneke mezin wek dewleteke kurdî çêkiriye berî vê berî Sykes Picot û giştî ez vê dizanim yanî. Eyvallah rast e bersifa te ji xwe rast e. Tu xelatek me re bihî, em xelatekê min te keremek ev jî xelata me ji te re. Sax be. Ji xwe em wexta em ketin mehela te dê te danîbû ser ew strana Ehmed Şêxo bû musîqa bişî yanî ew tu pê kêfa te jêr hatî ya tu stranî wan dibêjî çawa? Xwedê ez wek ez bêjime te ez Bi erebî dibêjin hawî. Îca ez hezkerê rewşenbîriyê û fen û muzîkê û tiştê welê me. Em jê hez dikin. Em ne fenan in lê em Berê ka çi te got te hefiz kibû tu kayî bi ji me re bêje. A baş spas dikim. Deqakê bes. Strana dema min tu dîtî Nesrîn e. Demê min tu dîtî Nesrîn her du çavên direş digirîn. Demê min tu dîtî Nesrîn her du çavên direş digirîn. Awan çavan digote min careka din tu min nabîn dil û canê min boyî nexwîn. Spas dikim. Spas, saeta te xweş be. Ew kêfxweş bûm dîtina te. Saeta te xweş be. Dikim careke din ser çavê min ekîpa Televizyona Rojava. Ser çava em jî kêfxweş bûn dîtina te. Saeta we xweş be. Saeta we xweş be. Xweş be. Halen ser çava birazî ser çava. Çawa ne? Saxiya te elhamdulillah. Sağ ol. Tu çawa yî? Wala saxiya te dibê Rabbi ez baş im. Baş im sax be. Zot im. Sax be elhamdulillah. Belê sax be. Ka ma nas bikin. Navê min Ramazan e û ez sêgira me gundê sêgira Sebheşva. Sêgira tu tê vê yekê tu tê bajarê Girkêlekê. Gundê ez ewila ehdasa hatime wê dê min mala xwe aniye vê dê. Çend sal? Em li vê dê dişixulîn û bî şev em rabî hatin vê dê ji ber karê xwe em hatin. Tu çi karî vê dekê dikî ya bo? Wellahî ewil me etalî dikir û niho el cem hevala me. Ez nobeçî me. Quwet bi ji te re. Ya bo kam te jî nas bikin? Kerem ka. Navê te min nas bikin. Navê min Mihemed Şerîf ê ez ê ji gundê Helêq im. Hûn giş ji gundan û tên bajar vê kê hûn kar dikin. Ev der ba bi rizqê me dikana me ya elafî em ji xwe re tê de dişixulin. Em bi ro têne vê de û êvara çine malê. Vê quwet bi ji we re. Em jî televîzyona Rojava ne. Em îro bûn mêvanê bajarê Girkêlekê. Bernamcê me jî bersiva rast e. Hinek pirs me re ne. Em ê pirsa xwe ji we bikin. Eger we bersiva rast da me em ê xelatekê bidin we. We got çi? Kerem ka. Em zanibin wê dema. Hûn nizan ji bo nêdine me. Erê. Ji xwe ba hûn hedû vekin, hûn hedû ji hevdû alîkar bikin. Erê ma ne xwe eliqandiye me re. Em me xisir em nexisir em bidine me. Erê wala me eliqî de. Ya bo tu jî hazir i? Ez hazir im. Ê tamam. Pirsa me ka tê bikişîne. Evin tê bikişîn, kerem bike. Aha. Ana cay, ana cay cay. Pirsa me dibêjin roja zimanê kurdî. Cejna zimanê kurdî heye. Ez zanim doza zimanê kurdî heye. Vê mû tarîxa wê bêjê yanî. Erê ez kam te ez ihtimalata jî tu ser yanî alîkar bim jî. Wala ihtimalat baş in. Erê yanî bes destpêkê em ji te pirsîm got kala tu zanî ya na. Ê Xwedê em bizane, em bizane ewila wextê hingê sewrê Kurdî çî bî, em bizane ezmanê Kurdî hingê derketiye û em bizane no ewila heta sane. Xwe zimanê Kurdî zû de heye. Bes cejna wê heye her sal em cejna wê radibin cejna zimanê Kurdî. Ez ê ihtimalata bidim te. Dibêje 15 Gulanê, 17 Gulanê, 12 Tebaxê, 5 Nîsanê. Ev her sê ne. Cihekê ji wan tê ixtiyar bike. Ez bêjim pêncî Nîsanê. Nîsanê pêncem ya bo. Ka tu dibê çi? Roja cejna zimanê Kurdî kengî ye? Xwedê nizanim. Wallah nizanim. Ka ez ihtimalata bidim te jî. Dê. Ha. Pazê Gulanê, hîvdê Gulanê ya duwazdê Tebaxê ya pêncê Nîsanê. Duwazdê Tebaxê. Ya bo ku pêncê Nîsanê tu dibêjî duwazdê Tebaxê. Wel cem û cem û ew her kes kêf kêfa xwe ya. Her kes kê xwe xwe raya xwe ya. Hevalê delal. Berê rast e. Bes ka ca hûn dibê çi? Çi? Yanî ez min ihtimalata dîsa bidin we. Bide. Pazê Gulanê ya hîvdê Gulanê. Wa ma te jê xwe dikir, ma wî jê xwe dikir. Min min were alîkar kir ca zêdî lo. Pazdeh Gulanê yan hevdeh Gulanê? Hevdeh Gulanê. Ya min ez ber musaed bûm jî. Min hed û cewabê we jî biraştênê ez ber musaed bûm. Em hatin vê yekê ma bira bihînin. Nexwe manayê me lê neda. Erê we lê neda. Erê rast e. Îja vayê bi şer nîzîk jî kir. Pazdeh ya hevdehî. Pazdeh Gulanê ya hevdeh Gulanê? Pazdeh Gulanê. Tu dibê çi? Ez bijim ijdeya. Ya hijde gişkî ditine yê. Wallah ez bijim ijdeya. Ê pazdeh ya hevdeh te hijde ji ku anî? Hevdeh hevdeh lo. Bayê te got 15 û te got 17. Yeka xebera kî me nizanim. Hocam min cem ta. Ew ya 15 ya 17 fi hate yek şo wê birab hevi hadî. Wallah bila ew birab henan rab. E wallah şo wê birab. Awî raz derket. Ya raz derket. 15 gulanî. Se xêrê bî. Pîroz bêje. 15 gulanê. Eya bo 15 gulanê her salê cejna zimanê Kurdî 15 gulanê ye. Em ne van bor musaid bûn jî. Eye ne tu camêr. Wala me jî me jî baş got. Me teqrîben lê xistan. Wala we lê lêxistin bes. Em ba alîkar bûn wala. Ê 15 gulanê. Me got 15 gulanê. Ê ma te weş te got 5 Nîsanê te got 17 gulanê. Ê erê ma ne te hinek jê kuştin û em jî hinkî pêş da hatin zabitin. Erê. Erê wala. Berê roja zimanê Kurdî cejna zimanê Kurdî 15 Gulanê ye. 15 Gulanê. Ha 15 Gulanê ye. Wê çaxê ji xwe yani cejna zimanê Kurdî ye. Erê rast e 15 Gulanê. Em zimanê Kurdî û qediya Kurdî em îhtîmadê pê dikin bes mişkile em nexwendan in. Yani em nizanin herge camê we got te ji me re bêje nexwe em em nexwendan em nexwe em xwenda bûya wela me yê bizaniya. Yanî gor vê mutabaa me nexwendî, gor vê mutabaa me nexwendî wextê em xwenda bûya wê baş bû. Berê ana me hediyekê bidin we, ji xwe te rast derxist, ca tu nênîvî hevdû bikin. Keremik ev xelata we ye? Dawî de hûn çi dixwazin bêjin? Walla dawî de em gelê silava li qenata xwe dikin û kêfa me jê re tê û kêfa me ji we hemya re tê û kêfa me ji qediya kurdî û mesela kurdî re jî tê û elhemdulillah em pê re ne ne ku tu bêjî bes walla tu bi destê me naqedin. Yanî gor em kaniyê xwe em mutabaa wê dikin û xwedê kêfa me jê re tê û em me êyîdê wê ne jî. Belê em jî kêfxweş bûn dîtina we walla. Ebo ka tu dawî tu çi dixwazî çi bêjî? Min saxiya we dixwazim Rebî. Tiştê me çi xwazim. Weke camêr gotî wî wa. Belê temam em jî kêfxweş bûn dîtina we. Em çûn xatirê we. Silav û rêz. Merhaba çawa yî? Ser serê bi ser çavê. Xêratin. Sax be, baş rehet e. Elhamdulillah. Ser çava. Lê ka em destpêkê te nas bikin. Navê min Yusuf Emîn Hisên. Ez ji bajarê Girkêlê me û ji berê de li vir çêbûma. Ji berê di Girkêlekê de. Em mehela te nihayên cihê kehrebê yî, ne? Ev çi kengî di vî karî dike? Xwedê ev şixulê şeş sala ye. Şixulê şeş sala. Berê dema tu dest bi kehrebê bikir te berê çi karî dikir? Berê ez û birayê xwe tev de bûn, mehelê me yê dî bûye sehiyê wa bû. Em ji hev cuda bûn, her kes kê giha gotiyê xiseta xwe û min kire kehreba û birayê min dîsa û mane ser şixulê xwe yê berê. Ê Xwedê Teala bo bo fikin. Ji xwe em jî televîzyona Rojava ne. Em îro bûne mêvanê bajarê we. Bernamecê me bersifa rast em ê pirs bikin. Heger we bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin. Berê em dest pirsa xwe jî bikin em dixwazin nas bikin girkêlekê bi çi tê naskirin ya Demê berê girkêlekê çawa bû, demê niha çawa ye? Xwedê jiyan ne weke hebû. Jiyan berê hingî bi rengekî bû, îro bi rengekî dî ye. Îro weke hûn dibînin meselan dikan zêde bûn, meşrû zêde bûn, alem yanî lê zêde bû, bû bajar mistir bû. Berê teqrîben gund bû, bes baş mezin bû. Niha bû bajar elhemdullah û kar tê de dibe elhemdullah. Temam ka em ê pirsa xwe ji te bikin. Ji xwe pirsê me tê bikişîne. Bele. Ha, kerem e. Çiyayê Cûdiyê navdar li ku de kêr dikeve? Li Kurdistana Bakur e. Çiyayê Cûdî lê de. Bakurê Kurdistanê ye. Ez îhtîmalata nedim te. Ew cewaba te yên dawî ye. Mane çiyayê Cûdî va li viran. Çav bînin. Erê rast. Îzen ku dikeve? Li Bakurê Kurdistanê. Wala bersifa te jî rast bû. Bakurê Kurdistanê dikeve. Ka em ê xelatekê jî bidin. Berê kerem ev xelata te yê ji xwe çiyayê Cûdî li Bakurê Kurdistanê dikeve. Ka dawî tu çi dixwazî bêjî? Xwedê saeta xweş ser çava hatin û em gelek memnûn ji we û me muşareke kir bi vê bernameca we û gelek bi xêr hatina we dikin. Saeta we jî xweş be. Alî ava. Berê temaşevanê me vî awayî em gihîştin daya xeleka xwe. Him me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe jî bela kirin û him me çand û dîroka bajar jî me nas kir. Me re bin heta heftîk din û him jî li bi xêr û xweşiyê din.